ku dilbixwîn, bi rê û rêzan wan bikim navdar, ji hev bên naskirin dilber û dildar. Dilber li ser me mê bigirîn her car, bi kula zînê bikenin dildar. Nexwe em vekin berga çîrokê. Hatî ji memê alan ji dîrokê. Ji. Ez matmam di hikmeta Xwedê de. Kurdmanc bêpar man di dinyayê de. Lo me jî hin ji malekê du bûk dernakevin. Em ku dengbêj in, em her pirbêj in, ka em guh bidin ew çi dibêjin. Ey xwediyê mal û milk û milet. Wey xaniyê dad û dîn û dewlet. Stûrên dewleta me hûn bi xêr hatine. Sağ ol. Ev penêr in cenabê te kêr e. Ji kerema xwe tu guhê xwe bidî min. Ev dergeh dergehê xêr û xêratan e. Kerem bike. Mîrê min, em tev hatin ku hêviyê ji te bikin. Em pê dizanin her çi be ew tev yekser ji te tê. Wekî Bekir jî pê dizane heta niha min dilê we nehiştiye. Heta ku tiştên qedandinê be, ne wisa ye Bekir? Wî ku rê pê bikeve. Çi bi qencî, çi bi xedarî mîrê me tu carî texsîr nake rê welleh. Ha birê ha, ez bimî zebanî, bixwe bixwe nede min. Ma qey xem e kuskê xelqê ji birçîna dike qurre qur. Ê te hinek serdîmar jî hene navrangûn e. Ê te ew jî normal e lo. Mîrê min, qirtkê qirkor dîsa teniya xwe di rûyê xwe dide. Bekir, li welatê min dengbêj destûr dayîne yek jî bezdego. Te tebîî bi dîsa nesîbê te birî. Dey car hûn kirin. Mîrê min ê ezîz. Tajdinê Mîrzade sitiya tavbanû cenabê te dixwaze. Mîrê min, tu mîrê mîranî li Cizîrê biryara yaranî. Ehlên cennetê bin. Ez ku we heme ne ji we be, ez mîrekî tune me. Hêjano, hûn stûnên qesra min. Wekî hûn jî pê dizanin, Tajdîn ji zû ve lehengê min e. Hêja ye ku ez wî şa bikim. Ew dênê min e. Mêrekî wisa jî kesî nedîtiye. Heke 1001 serê min hebin, bila di ber wî de gorî bin. Heke ez wî serî di yek carekê de feda nekim, bila mîrîtî li min heram be. Wekî we Tajdîn û Sitî hêjayî hev dîtine, min jî ji duayê we re got amîn. Tajdîn ê Sitî ye, Sitî ya Tajdîn. Mala mîrê me ji berê de ava ye. Qey bi gotinan xera nabe lê dîsa jî ez ê bêjim malê ava. Pişta xulamekî tê hê dilsozê din jî bi şev serma dike. Ji ber ku bi tenê radizê. Got berê padîşahek hebûye ku wisa serwer û çalak bûye. Rom, Ereb, Ecem kirîbin destan, navdar bû bi navê Mîrê Botan. Paytextî Cizîr bexte war bûye, bextî çê pesin jê re war bûye. Ew babetê milk û xemla dîn bû, navê wî Mîrê Han Zeynedîn bû. Du keçên pak bûn bi wî şahî re, du rojên tim ronîdar ji wî re. Yek dare ser wa baxê rastiyê, ya rast ew bi navê xwe stiyê. Ya din ji dil û hinavê mîr bû, navê wê ji nîvê navê mîr bû. Çîrokbêj xef wiha gote min e, navê wê Horiya Mayîn Zîn e. Bedewiya li rûyê Stî û Zînê bû deryayeke agirê evînê. Gava wê deryayê her pêl dida, rojê li tixûban tîr vedida. Ku bi roj û şev zaf dinaliyan, lo bi wan re melek dikaliyan. Ka em werînin wê çîrokê pêş, xortên ji evînê bûyî dilêş. Çûn seyranê da bibînin hev. Bi mebesta bibînin yarên xwe, bo xwe peyda bikin dildarên xwe. Ji berê de weye li Kurdistanê hûn guh bidêrin çîroka hanê. Em ê bêjin çîroka çar yaran bê çawa hev dîtin li wan baxan. Çehre, hûn çima vî rûreşî nagirin ku ez wî bikujim ku xelk jê sendeyê bibe? Belê xulaman, êdî baş o. Qey hûn tînin an serxweş in he? Hûn ê nû min û destbirakê min nas bikin. Heke destê we me vê destbirak rabe, gelo hûn zanin wê çi were serê we he? Heta em her çar destbirak nemirin hûn ê çakî li me bin. Tajdîn raweste. Ez nikarim rawestim, bîrê min. Çi? Te çi bîstî? Nexwest xwe biherime serê minarê. Lê cenabê destî erzan da û der da. Wê ji çênê heta bi romê mîr û qiral ber dergeyê de bibûne xwezgînî ji bostiyê. Lê cenabê destî hêjayê Tajdînê bêtext û payê dît. Çîn û Rom û Îran û Turan kî ne kar sitiyê bide ba? Dame bûye kamil, can û cesedê min dişe çalê, dê giyanê min bibîne wê. Roja tu kistî daye Tajdîn, çawa te li bajêr çêkir ayîn, bibêjî hemû.